Bismillahirrahmanirrahim. Rabbê alemê ji hemû pêxemberan re yek tiştek şandiye. Gotiye Enî ibudullah ve ijtenibut tağut. Ji qewmê xwe re bêjin ku îbadet bila ji Allah tenê re bikin û xwe ji tağuta dûr bikin. Tağut kîn in? Çiqa kesê ku ji xeyrî Allah Teala qanûn û nîzama, emr û fermana li ser serê milet çêbike yan milet vî mafî vî heqî bidê wan ew tağût in. Ji heddê xwe derbas kirina. Ewane îlah û Rebbê batil û sixte ne. Allah Teala dibê xwe ji wa dûr bikin, xwe ji wa bêrî bikin, bibin kafirê wa tağûta. Ji wan re bê la îlaha. Em yek îlahekî qebûl nakin îllallah ji Allah pê ve. Negotiye di nav tağûta de tercîhekê, hilbijartinekê û seçimekê bikin. Negotiye di nav tağûta de hineka ser hineka re bigirin, bê wela ev tağûtê ha ji wî tağûtê dî çêtir a yan ev tağûtê ha ji wî yê dî nermtir a, ev ji wî hişktir a. Di nava pîsa de yanî di nava tağûta de hûn tercîhê nakin. Ji hemû tağûta dibê ku hûn xwe dûr bikin. Eleqe û têkiliyê xwe ji wana bibirin. Allah Teala ev gotiya hê jî millet radibê ê dibê ka em çi bikin? Ev êdî ji wî çêtir a. Em wî neneqeynin ê kî yê naxwe werê yekî xirabtirê werê ser hukum. Ya Allah Teala negotiye wa bineqeynin. Hemû jî weke hev in. Hûn ê xwe ji hemû wa dûr bikin. Yanî lam û cîmê vê nîne. Fetwa vê îşî tune ye. Yanî hinek bi navê Îslamê derdikevin dibê wela ev partiya ha bêtir ji Mislimanan re hinekî nerm e çavê xwe digirê. Dibê em ê raya xwe oya xwe bidine wê. Hineke dê jî dertên ya dibê eva ha bêtir wê ekonomiyê wê rast bike. Em ê bidine wê. Hineke dî derdikevin dibê heyra va ha ji mafê Kurda re goya dawa heqê Kurda dike. Em ê bidine wê. Ya û di netîceyê de hemû jî weke vagonê yek treyneke ku li ser yek îstîqametê ne raya treynê, demirê treynê, hesinê treynê berê wê li aliyekî ya. Vagon rengê wê, şeklê wê, naveroka wê çi dibe bila bibe hey ew vagon hemû bi wê lokomotîfê ve girêdayî ne û hemû berê xwe dine yek îstîqametê. Evan partiya jî hemû jî berê wa li ser riya laîqliqê û demokrasî û komunîzmê sosyalîzmiyê ya. Makînîstê wan a kî dibe bila bibe berê wê trênê nikarê bizîvirênê ba riya musteqîm riya Allah Teala ba hemû jî ji rê derketîne xwe ji wa dûr bikin.